Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. İşev sohbeti xwe em ê basî hayata Hazreti Ali radıyallahu teala anhu. Hazreti Ali gor apê Resulullah aleyhissalatu vesselam me gorê Ebu Talib'e Zavî Peygamber aleyhissalatu vesselam me Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Fatime dayı Hazreti Ali piçûktiya xwe cem Resulullah aleyhissalatu vesselam mezin bavê Hazreti Ali zarî pir û îdara xwe nedkirin Peygamber aleyhissalatu vesselam ji apê xwe Hazreti Abbas ra got ku em herek mezarekî bîne xwayî bike Peygamber çû Hazreti Ali hanî. Hazreti Ali watê Peygamber aleyhissalatu vesselam bû peygamber ji mezina ji mêra ilk Hazreti Ebubekir îman pê hanî jina Hazreti Hedicetul Kubrayê hanî zaroka ji Hazreti Ali îman pê hanî. Hazreti Ali radıyallahu anhu Xuda azze ve celle wisa müşerref kir watê rehmeciya Xuda bû. Navê ciyayê Fatıma xize Esed pir xizmeta Resulullah kiriye. Zemanê rehmeciya Xuda bû ciyayê derdkete qarşî puta Hazreti Ali di zikê ciya Xuda negê xwe dikuta zikê ciya xwe nedîş qarşî puta bisekine. Lawra Hazreti Ali keremallahu vecehe du Xwedê serçavî müşerref bike. Zemanê ciyayê vefat kir Peygamber aleyhissalatu vesselam cibê xuşan got bi heretê xwe kefen ciya xwe bike. Peygamber aleyhissalatu vesselam şamka ciyawî qebrê da bi destê xwe kola xwetê da dirêj kir got bira gifşa erdê jê ra çênebe. Hazreti Ali Xuda azze ve celle güç kuvveteke wisa mezin dabiyê zemanê gela Xeyberê fetih kirin Hazreti Ali rabû ser dîharê kelê derê kelê hesim bû qetan avîtê erdê ket erdê da çû xarê bey wî ra de heb sahabiya nikarû ew derîj erdê derxista. Hazreti Ali zemanê qarşî heqê jî zemanê însana ra jî wisa yumuşak bû ji wî yumuşaktir kes nebû. Hazreti Ali radıyallahu anhu insanê rûspî nedkete pêşiya wana. İnsanekî rûyê spî biya ew însan Müslüman biya geyri Müslüm biya rûyê spî biya ji bo terkî edebê nedkete pêşiya wî nediçû. Ku rûspîk tiketa riya wî çiqas acele biya nedkete pêşiya wî rûspî. Rûkê Resulullah aleyhissalatu vesselam şandibû xizmetekî Zemanê xizmetê hat nimêja subê bû. Dezmêj girt malê derket xwe bigîne Resulullah nimêja cemaetî Peygamber aleyhissalatu vesselam ra îbadet bike. Yehûdî kete pêşiya wî. Yehûdî zanim Hazreti Ali çe camiyê. Yehûdî ji riya xwe xiste ber derê camiyê. Yehûdî hîdî adım çû ji bo ku Hazreti Ali xwe negîne nimêjê. Hazreti Ali jî nekete pêşiyê. Wisa pey wî Yehûdî pey wî rûspî hîdî çû hetanî ku ew Yehûdî çû derê camiyê ku derê camî ayrılmış ve Hazreti Ali kete hindir. Wetê kete hindir rukûa dawiyê da Peygamber aleyhissalatu vesselam rukûê da bû Hazreti Ali xwe gihanda nimêjê. Zemanê nimêj xilas kirin sahabiya ji Resulullah sual kirin. Ya Resulallah te çima rukûa xwe axwast dirêj kir? Peygamber aleyhissalatu vesselam got wetê çûme rukûê sê cara min Subhane Rabbiyel azîm got minê serê xwe bilind kira Hazreti Cebraîl baskê xwe da ser serê min. Got heyanê Hazreti Ali xwe negîne nimêjê tu serê xwe bilind nakî. Hazreti Ali xwe gihande nimêjê Hazreti Cebraîl baskê xwe bilind kir min serê xwe bilind kir. Sahabî dibin gelo hikmetî wî çi bû? Hazreti Cebraîl nazil dibe radiyallahu aleyhisselam. Hazreti Cebraîl be ya Muhammed eğer min xwe negihanda te rukûê da Xuda emrê Mikaîl aleyhisselam kir û ê baskê xwe bida ber rojê îşqa rojê dernetke ji bo nimêja Hazreti Ali jî neçe. Peygamber aleyhissalatu vesselam ya Cebraîl hikmetî wî çi bû dibe Hazreti Ali ê xwe bigihanda nimêjê. Hazreti Ali Yehûdî kete pêşiya wî. Yehûdî rûspî bû, rûyê Yehûdî spî bû. Hazreti Ali jî terbiye edeba ku ji cem te hilda û ya Resulallah terbiya wî misade nekir ku tê keve pêşiya Yehûdî. Terbiya wî misade nekir tê keve pêşiya wî rûyê spî. Ji bo terka edebê neke wisa pey Yehûdî hîdî hat Yehûdî jî adım nigê xwedî davî ji bo nimêja Hazreti Ali lê here. Xuda emrê min kir got Muhammed aleyhissalatu vesselam rukûê da bigire bira nimêja Hazreti Ali lê neçe. Bize bikin edep çiqas merin mezin dike, terbiye çiqa merin mezin dike. Terbiye çiqa tişekî xweş e. Hazreti Ali radıyallahu anhu
ji Yehudî ra ji însanekî geyrî Müslüm ra Müslüman qe nebiye ji bo rûyê wî spî hurmet jî rakiriye terbiye edeba wî misade nekiriye ku tê keve pêşî Xweda wisa mezin kiriye Xweda emrê Hezretî Cebraîl kiriye Hezretî Cebraîl Resulullah di rûkûê da girtiye heta Hezretî Elî xwe negînete tu serê xwe bilind nakî meriv bi terbiye û edebê meriv hem di dünyayê da meriv mezin dibe hem jî cem Xweda meriv pir mezin dibe ji edebê mesir tu milket tune ji terbiye û edebê mesir tu milket tune Xweda terbiye edeba İslamê têxe nesîbê temamî însana têxe nesîbê me jî Hezret Elî radiyallahu teala anhu rûkê hat mêze kir Yehûdîk cînarê wî girtiye êlegekî wî he pê diçû herbê ji mala Hezret Elî hilda wal xwe kiriye li ser wî ye Hezret Elî jî radibê eva êlegihan ê min e Yehûdî dibe naxir ê min e Yehûdî zivera ser Hezret Elî Hezret Elî dikare zorê jê bistîne êlegî wî ye Yehûdî ji mala wî hilde dikare zorê jê bistîne ama zor cem Hezret Elî tune ew qas Xwedê güç daye feqet zor cem tune Xwedê Teala Xweda Azze ve Celle helîmbûn xistiye nesîbî wî Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe kadel helîmu en yekûne nebiyya İnsanê helîm, insanê exlaqî wirin derece wî qas nîzîkî dereca pêxembera dike. Çünkü helîmbûn exlaqê pêxembera ye. Helîmbûn, sukûtbûn, tewadu, alçak gönüllü exlaqê pêxembera ye. Pêxembera evra exlaqa anîne dünyayê. Qababûn, aşirîbûn exlaqê Fir'auna ye. Exlaqê Nemrûta ye. Exlaqê zalima ye. Ne exlaqê İslamiye. Xweda di Qur'anê de dibe ya Muhammed eğer tu jî felanî wan padişahê zalim haşa tu wekî qabab ya te kes dora xwe nedidît. Ama tu yumuşak ya Muhammed tu helîmî ya Muhammed lewra etrafê te ev insan top bûne. Hezret Elî jî Xweda helîmbûn xistiye nesîbî wî. Xweda sertbûn nexistiye nesîbî. Ew gücek Xwedê ew qas daye ama helîm e bi güca xwe. Dikare bi zorê jî ew êlegî ji wî Yehûdî bisîne ama nasîne. Yehûdî mizdetke Hezret Elî ihtiraz nake wete Yehûdî dibe êlegî min e. Dibe ya Elî vira Medîneyê hakimiyeta Medînê dest we de. Şeriata we he, dînê we şeriata we he. Were ez tu herî şeriatê. Hezret Elî Yehûdî re nabe herî şeriatê. Ku şeriatiya İslamê ez te beherim şeriatê Yehûdiyê bêje heqaretê li me dike, zulmê li me dike. Yehûdî evê îstegê dike. Hezret Elî were em herin. Dişine karşı hakimê şeriatê. Diçin Hezret Elî Yehûdî kêleka hev rûne serçok rûdinê. Hezret Elî karşı heqê ew qas yumuşak e, serçok rûdinê. Yehûdî dibe ya hakimê şeriatê. Hezret Elî dibe ev êlegihan ê min e. Dizvera ser Hezret Elî yêlekê te Hezret Elî dibe erî. Ka şahadê te dibe şahadê min kolê min. Hezret Elî dibêje. Yehûdî dibe ez qebûl nakim kolê te ji te re şahadî bide. Hezret Elî dengê xwe nake. Hakim dibe başka şahadê te dibe na. Diwetiş başka şahadê te tune êlek ji wa Yehûdî xwe kiriye. Yehûdî dibe êlegê min e êlegê Yehûdî ye. Hezret Elî qebûl dike radibe. Xweda gücek wisa dayê derê hesin, derê ku deh heb sahabî nikarin ji erdê bilind bikin tek destek ve sökmüş dike davêje erdê. Serserê qelay da davêje erdê. Ama karşı heqê ew qas yumuşak e. Dengê xwe nake radibe derdkeve. Yehûdî dibe na ya Elî dibe na eva êlegihan bûyê me dibe dînê me zahirî hukm dike. Dînê me dînê şefqet û merhemetê. Dînê me dînê miskiniyê, dînê me dînê nefretê nîne. Dînê me dînê zulmê nîne haşa. Niha dibe şeriata we eva êlegihan da min dibe erî. Dibe ya Elî gerçek olarak dînê we dînê heq e. Êlegê te û min hildahanî. Madem dînê we ev qasa qutsal e dînê merhemet û şefqetê ye tê cem hakimê şeriatî cem Hezret Elî Müslüman dibe Yehûdî. Kelime şehadet dîne Yehûdî. Êlek derdxe dide Hezret Elî Yehûdî. Ew dînek Xweda
emri Resulullah kiriye, Resulullah jî tebliği me kiriye. Ew din dînê barişê, dînê merhemetê, dînê şefqetê. Di wî dînî de Xweda gelek tiş yasak kirine. Anha din herkes fenanî xwe anlatmıştike, wisa nîne. Din Qur'anê jî, Qur'anê dîn hîn bibin. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye ara İslamê da. Peygamber aleyhissalatu vesselam wela tebâgedû gotiye. Hevzû buğzê nekin, buğz yasak e nava dînê İslamê da. ولا تحاسدوا هفدو حسودی نکن حسودی یاساق آره اسلامی دا ولا تدابرو پشتاخو هفدو دا نکن یاساقه مرحمت eli هف بکن ولا تفاحشو kelimat çirkin qaba kelime kırıcı hevra nebiş yasağı dediğini İslam'da deva. Ve la tekaberu kibri nekin qaba reva için tepedel insana mezenekin yasağı dini İslam'da devna. Yeki İslam evana ahlakına ne ahlakı yine. Evana ne ahlakı İslamiye. Hasudi ne ahlakı İslamiye. Qaba haberdan kalbi insana şkenadı ne ahlakı İslamiye. Merif kalbi insana ki bişkine merif banzde cara Kabe mükerreme helşine qasi gönenine. Tümezet ki sübe merik radbe hatta ivari be hazara kalbi insana dişkine. Zamanı ve en bozığa çıkaz kelime çirkin qaba he insan aradı beje. Ve teti haberdariz bez Müslümanım. Müslümani ve sanine Xudat Kur'an'ı da beje. Hinek insan devi xwe zamanı xwe sağa sola dibetine ez İslam sane İslam Xudat Kur'an'ı da çemirkiye u sane. Evan ahlakı hani ne ahlakı İslam'ı ne? Mezheb ki yek fena Hazreti Ali Xude avqasa güç dahi elegi xweser Yahudi di bi zorê elegi xwe jê nestan. Yahudi ra negoyem her şeriatê ji bo qelbê wî nemîne. Yahudi bixwe îstê kir şu şeriatê sonê da jî hat Müslüman girt elegi wî dayê. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Ji xura kanala Şakirê Kopê ser YouTubeê beacibînin, bişopînin, ji bîr nekin, abone bin.